Şehîda deqîqê rêzgirtin ser ruhê şehîd. Şehîd ronaya rêya me ne şehîd namirin kerem kirî. Day Tewrê û Day Sûrî kerem kin mûmka bêxin ser ruhê şehîd. Piştî sewda xwe rakir ji wir sewd hemû dayê te sewda te zêde kêm e. Baş. Baş. Bi navê malbatê şehîda bila hevalê Fîrhat Kerem ke. Em bi xêrhatina hemê mêvanê hêja delalê dikin ku hatîn bin çadira rûmetê, çadira kirametê. Em bi navê malbata Şehîd Takoçer ez soza Takoçer dayî gelê xwe, dayî miletê xwe em vê sozê dubare dikin, em soza wê li erdê nahêlin. Bere dijminê dagîrker bizanibê ku civaka me ne civakî bêxwedî ye, civakî ne ku bêje civakî bê hêz e, bê îrade ye, wisa ku dijminê me ew li çavê xwe de dîtiye. Em jî bi navê malbata Şehîd Tekoşer em dibêjin bere dijmin ku gavê xwe yê dayî bere gavê xwe paş ve bikişîne û gavê bêje. Bila hevala Kamo bi navê Tacê Kerem ke. Di di dewlet alasas dewleta Iraqê, dewleta Kurdistanê her do jî li bê derê bûn ku mêwa parêzin, yekî ji her doka em neparastin. Her do ciya jî ji pişt me baz da, xencerê pişta me dan. Em ji vê derê heta nikî bi cihê Serok Apo em silavê xwe jê re dişînin. Em bejna xwe di ber te tewînin. Em ê di mayîn ê di Şingalê de ê bi berxwedanê dikin, em silavê xwe ji wan jî re dişînin. Yanî wan em xelas kirîn. Êkîm xelas nekirin, êkim me ve nehat. Em şehîda jî bidin, em mi paş de gava xwe navîjin. Haka dijmin çi kir, em gava xwe paş de navîjin. Em em tîm ê serê xwe bilind kin û haka wan çi ji me re kiribê, Em jî kê ê pê rêya wan bin û em ê pêya rêya şehîdên xwe bin. Em ê dîm xwîna wan li erdê nehêlin. Heta gihat asta şehadetê. Em weke Meclisa Îdara Datiya Şingarê, Rêveberiya Şingarê me sozik daye miletê xwe û me sozik daye. Şehîdên xwe ku em jî li ser vê şopa şehîda bimînîn û heta çi çi bibê bere bibê jî em tirka şingara xwe nadîn û carika tê miletê xwe bi dijminê xwe ve naspêrîn. Evro hêz û qewetên me çêbûne, ya beşa me heye, ya ceşa me heye, asayîşa Êzîdxan hate avakirin ên bira miletê me tesel bê ev asayîşa Êzîdxanê. Ev hêz û qewetê ma ê miletê ma ma biparêzin û careke tê miletê ma rû rû fermanekê qirkirinekê namîne. Weke hûn gelê miletê Êzidî weke hûn hemû zanin ev nêzîka 600 sal ye dewleta Tirk a kafir fermane dû fermana tîne serê ma ka welatê Xalta ka Çiyayê Çêlka Ka welatê ê Sûrî, ka deşta Dina, ka derwêşê Evdî, ka Egîd û Xweşmêrê Çiwayê Şingarê ên weke Dawidê Dawid, Mihemayê Evdo, li rojê fermanê giran bi dara zivingê lêk rûdniştin, biryara şerê Êfrîq Paşa dan. Em jî neviyên wan î. Bira dijmin bizanibe em neviyê êdwanî ne û em tu cara serê xwe ji dijmin re naçibîn. Û careka dê dubare xêrhatina hemû mêvanê adil ev roj bi vî kwênê rûmetê bi xêr û silamet bên ser sera ser çava bên.